Ez Kawar Ferîq im. Di vê girte vîdeoyê de dê behsa sê xalên jehrawî keyin ku tu wek gencek vê dixwe jê qurtal bikey. Bêjin hizrên xwe bigore, dê jiyana te hête guherîn. Erê ev çend e, çend ya rast e? Bara pitiriya caran hizrên me û dîtina me bo jiyanê aloziya bo me dirust dikin û hesteka nerênî li def me peyda dikin û wel me dikin em kevîne bin gefên têkçûna derûnî. Belê me çica hizra xwe nekiriye ku em şên bêjine mêşkê xwe ku hizrên nerênî tenê aşûp in û çi rastî bûnî ne û çêkerên wan her em xwe ne. Xala yekê, Ez serneketim, min feşel îna, êdî xelk çavekî dî seht kete min. Gelek ji me neserketinê anku feşelê bi dimahîka dinyayê dizanin. Me hemiya divêt em serketî bîn û tiştit dîv dilê me çêbin. Bes ev çend e, gelek ya dîr e ji rastiyê. Em mirov în û DNAyê me de heye ku em dê xelet bîn û hemî gava tiştil dîv dilê me çênabin wekî me divêt. Bila li bîra te bît ku neserketina te anku feşela te bo gelek kesan ne xem e. Hizra wê û çareseriya wê her ya li dev te. Xelk mijîlî xwe ye, pitir ku mijîlî te bît. Xala duê, Ez çi jan wekî wan yê serkeftî nabim. Belkî tu hizir key êk ji hevalên te gelekê serketiye di jiyana xwe de. Xaniyê xwe yê hey, karê xwe yê hey, trombêla xwe ya hey, hevjîna xwe hey û heta dumahiyê. Ev cûre kese vêt bo te îlhamê çêbiken, ne wel te biken ku dilê te ji te reş bîtin. Ev kese hesta nerênî nabî dil dev te peyda ken, belku wel te biken tu wek tu ji wan baştir lê bihê û karên baştir bikey. Xala sê, Dem difirît. Erê rast e. Dem difirît. Û eger tu nezanî ça demî bi kar bînî, dê gelek mîniye paş û dê gelek tişt ji dest te çin. Gotineka erebî ya heyî dibêjtin, El weqtu kesseyfî, în lem teqte'hu qet'ek, anku, Dem wekî şîrî ye, eger tu nebirî, ew dê te birît. Bizane, tu ça demê xwe bi kar înî. Eger tu bi tiştekî de serneketî, wextê xwe pê ve nebe, demî pê ve neborîne, stratîjiya xwe biguhere. Eger hindek kes di jiyana te de hebin ku hesteka nerênî li dev te peyda ken, bizane ku ev kese demî ji te diben û demê te dikujin. Nêzîkî 8 milyar kes hayê dinyayê de heyîn. Van kesa desta jê berde, çimkî tu pê divî demî, demî bi xwe bikire. Li dumahiyê, ev sê xalên henê, tenê çend xalek in ji gelek xalên diyên jehrawî ku di jiyanê de vê tu xwe jê parêzî wek gencek. Eger tu xwe jê neparêzî, dê gelek ziyanê bînî di jiyana xwe de. Dem demê te ye, ji xwe dest pê bike.